Konê çalakiyê yê ku xelkê Kantona Qamişlo di bin dirûşmeya ji Rêber Apo re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî di roja xwe ya çaremîn de dewam dike. Îro jî bi beşdarbûneke girseyî xelkê navçeya Çilaxa û Tenûriyê bi dirûşmeyên Bê Serok Jiyan Nabe berê xwe dan bin kon û dest bi çalakiyan kirin. Di nava çalakiyan de beşdarvanan diyar kirin ku Rêber Apo bi projeya Neteweya Demokratîk hemû pêkhate Hembêz kirin û mafê her kesî da ku bi reng, çand û zimanê xwe bijîn. Beşdarvanan tekezî li ser bilindkirina berxwedan û têkoşînê kirin û dane diyarkirin ku heta Rêber Apo bi fîzîkî rizgar nebe dê têkoşîna wan dewam bike. Konê çalakiyê 27 ê Cotmehê bi piştevaniya Însiyatîva Gel ji bo piştgiriya pêngava cîhanî ya azadiya Rêber Apo hate vedan û dê heta 23 ê Cotmehê dewam bike. Em ê vê gonî û vê çalakiyê berdewam bikin heta serokê me azad nebe. Em ê ser piya bin, em ê li qada bin, em ê ser linga bin. Em nasekinin, em malê xwe de narûnin. Weke jin, weke zarok, weke dayîk, weke bav heta ê me yê bêling û bêdest em ê ser piya bin heta em serokê xwe azad nekin. Bes e. Ev 25 salê serokê me çêbûn. Ma ne bes e. Em jî dixwazin em jî salekê serokê me nav me de bimênê. Ev qa dewletê erebî, ev qa dewletê ecnebî çima bêdeng in? Çima xwe bê gor û ker dikin? Hatine bin vî konê çalakiyê ji bo rizgarkirina serokatiya me. Serokatiya me bi 25 sala hatiye girtin zîndana Îmraliyê de. Heta mihamî mihamiyê wî tevlî nabin. Yanî em ji dewletê ecnebî re em dibêjin çima hûn bêdeng in ser serokê me û em ê vê çalakiyê bi dawî em ê vê çalakiyê dest pê kin heta nuqta xwîna laşê me tê de heye û em ê li qada bin û ser piya bin û em ê li Dûv şopa serokê xwe bin, yanî em dibêjin ev dewletê ecnebî çawa çavê xwe li di girtina serokê me de, di gotina di girtina Rêberê Apo de tê çavê wan miçkirî ne, yanî çima yanî çi dixwazin heta niha misaedeyê nadine me bi serokê me, heta serokê me rizgar nebe em em jî rizgar nabin bi serokê xwe.